کورد مڵەتێکی قەهرەمان مێر و دڵسۆزن. لێ بێتفاقی و نەبوونا یەکیتیە ناوبەرا واندا دیاردەیەکە پڕ بەرچاو و دیارە. پرانیە هەلبەستوانên کورد نەخاسمیان کلاسیک لەسەر vê دیاردەیە کامباغ نویسینە و کۆڤان و کەسەرên xwe bi rêya helbestên xwe nîşan dane. Beriya bêhtirî 300 salî helbestvanê mezin Ehmedê Xanî ji bêtifaqiya gelê xwe êşiyaye û bi gotinên nemir azara xwe aniye ziman. Lew pêk ve hemîşe bêtifaqin dayim bi temerrud û şiqaqin gerdê hebûya me ittifaqek vêkira bikira me inqiyadek Rûm û Ereb û Ecem temamî hemyan ji me re dikir gulamî tekmîl dikir me dîn û dewlet tehsîl dikir me ilm û hikmet. Vê bextreşiya kezebsoj her berdewam kiriye û gihiştiye roja me ya îro jî. Helbestvanê Kurd dildarê mîdî jî li hember bêtifaqiya Kurdan bêdeng nemaye û gotiye min ji kurdîtiyê bes e eger kurdîtî wiha bê ta bikîn û bendorik bê ji me rastî cuda bê her wekî zanim di pêş de tev wê tor û bela bê qet bi vî rengî nekurdim çav ji avê ziwabê ger nebêjim îro ez vê hûnê bêjin te negot dê bi çi rengî biçînim xêza leç ya weya cot yek ji we ara li Gazê yek li Êzingê pizot besa êdî bi vî rengî we cerg û dil li min sot ger bi vî rengî bimînin nêzîka birakujî dûr dikeve pir ji dozê ev milletê bêmejî tev li kolanan dirêjin gotinên pûç û rijî yek ji wan şaşan ezim lê qet nebêparî tu jî. Helbestvanê koçkerî Malanûriyê Hesarî jî li ser nebûna yekîtî û tifaka Kurdan diqîre û dozê li wan dike ku bibin yek darûmet û dewleta xwe ava bikin. Hey Kurd çima tu nabî yek hewqa te dîtin pir felek cengê me çêbûna gelek xwîna me Kurda bû kelek hey wex li xortê çavbelek dijmin li dor wan bû xelek dûr bin ji bend û berberî em tev de bûn kom û kerî îro tenê em bêserî dijmin li me girtin derî bi dest me naxin koçerî dibên bera Kurd hey herî cîhan seranser dewletin em Kurd tenê bêrûmetin em tev ji hevdû qetqetin hin serxet û hin binxetin em tev ji bo hevdû çetin hey Kurd ji ber vê em ketin ev rast û çep ev tak û tûk em pê dibin bê nav û sûk ji dest meçû dîlan û bûk ji ber meçû qeymaq û tûk em perçe bûn em bûn bilûk bavê me baz em bûne çûk. Besa Mustafa Rûdaw.